Şeşê Dubeyî pêncê Qamişlo Bultena Kurdî. Êvar baş. Li Til Temir pevçûnên demî derdikevin holê û kuştina 23 çeteyên DAIŞ'ê li Cezîre û Kobanî. Na ji bo axaftina xwe. Konferansa Kobanê di roja xwe ya dawî de planên avakirina bajêr aşkere dike û Ehmed Turk ji Orient News re dibêje, Em dê herdem piştgiriya Kobanê bikin. Mesûd Berzanî mîvanê Koşka Spî ye û pkk dest ji kongreya çekdanînê berdide. Çeteyên DAIŞ'ê şeva din li derdora gundê Xezalê yê başûrê Til Hemîsê xwestin ku êrîşek li dar bixin. Hêzên YPG çeteyên ku amadebaşiya êrîşê dikirin û berseva wan dan. Ser wan de êrîş kirin û pevçûnên ku piştî meydanxaneya hêzên wan dest pê kiriye heta derengiya şevê berdewam kir. Di van pevçûnan de qasî ku hate zelalkirin ku heft endamên çeteyan hate kuştin. Di encama van xebatan de hêzên YPG tevî 18 termên çeteyan dest danîne li ser 24 keleş, sê serjora keleşan, çar rokêt biavêjin B heft, yek BKS û gelek cebilxaneyên wan çekdaran. Li Kobanê û Cezîrê û di encama şer û pevçûnên 24 demjimêrên dawî de ku di navbera hêzên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de rû dide, kêmanî 13 çete hatin kuştin. Daxuyaniya Navenda Çapemeniya YPG'ê ku li ser malpera fermî ya YPG hatiye weşandin wiha ye, Berxwedana Kobanê ya ku li hember hewledanên dagirkirina rêxistina terora DAIŞ'ê tên meşandin û di roja 230 meyîn de berdewam dike. Duh hêzên YPG êrîş birin ser komên çeteyan ku li gurê Mîraba yê li başûrî Kobanê xwe bi cîh kiribûn û di encama vî êrîşî de du endamên çeteyan hatin kuştin. Çeteyên DAIŞ'ê li gundên Elgana û Ernê ya li heman eniyê yê êrîşeke li dar xistin. Di van pevçûnan de qasî ku hate zelalkirin çar endamên çeteyan hatin kuştin û şeş çete jî hatin birîndarkirin. Îro danê sibehê dumahiyeke karwanên hêzên pêşmerge yên Kobanê ku ji deriyê sînorî yê Îbrahîm Xelîl derbasî Başûrî Kurdistanê bûn. Fermandarê pêşmergeyan li Kobanê Emîd Yasîn Xerîb ji çapemeniyê re got ku pêşmergeyên ku li Kobanê mabûn çar kes bûn lê ji ber ku gelek çek, cebelxane û otombêlên leşgerî li wir mabûn, 22 pêşmergeyên din jî ji başûr çûda bûn alîkariya wan. Yasîn Xerîb diyar kir ku hemû pêşmergeyên ku çûbûne Kobanê vegeriyan û niha ti pêşmergeyek li wî nemaye. Hêzên Pêşmerge nêzîkî heft mehan li Kobanê man û di şerê DAIŞ'ê de alîkariya dan YPG. Hêzên Pêşmerge roja 29 Nîsana îsal bi yekcarî ji Kobanê vegeriyan Başûrê Kurdistanê. Li gorî agahiyên fermandariyên Pêşmerge, dema Pêşmerge nû diçûn Kobanê tenê 20% ji Kobanê di destê YPG de mabû. Her li Kobanê du zarokên Kurd ku di encama teqîna mayînekê de bi giranî birîndar bûn. Nûçegîhanê Orient News li Kobanê ragihand ku îro mayînek ji wan top û mayînên DAIŞ'ê yên ku li Kobanê mabûn teqiya û di encamê de du zarok bi giranî birîndar bûn. Nûçegîhanê me diyar kir ku ew mayîn li cihekî nêzîkî Kaşê Miştenûre bi du birayên re teqiya û di encamê de her du bi giranî birîndar bûn. Her du kesên ku birîndar bûne ku navê wan Elî Cuma ye pênc salî ye û Mihemed Cuma yê 15 salî ne û ew ji bo nexweşxaneyeke li Başûrê Kurdistanê hatibûn veguhestin. Lê li gorî rêveberên tenderustiyê li Kobanê heta niha zêdetirî 38 sivîlan di encama teqîna mayînên ku DAIŞ'ê li nava bajarê Kobanê çandine jiyana xwe ji dest dane. Ji her çar parçeyên Kurdistanê piraniya Frankisyon û partiyên Kurdan ku konferansa nû avakirina Kobanê da li Amedê civiyan. Konferans duh dest pê kir û dê îro berdewam bike û ji bo avakirina Kobanê lê rêyan çareseriyê digerin. Hemû axaftinên konferansê xwestin ku bi yek helwestê bajarê Kobanê ku ji ber êrîşên DAIŞ'ê wêran bûye ji nû ve ava bikin. Rêvebirê Kantonên Kobanî jî Tam Kardo di konferansekê de amade bûn. Di roja dawî ya Kongira Jin û Avakirina Kobanê de gelek mijar hatin gengeşekirin, lê ew bi zelalî nehatin diyarkirin wek mijara kevnarxaneya Kobanê. Agahiyên bêtir li ba Welat Bekir ji Amedê. Axaftina Birêz Dicle na ji bo axaftina xwe Hevserokê PYD. Konferansa Jin û Avakirina Kobanê yê ku li bajarê Amedê tê lidarxistin di roja xwe yî duyemî de berdewam e. Ev konferansa tê lidarxistin di bin dirûşma, Avakirina Kobanê erkekî mirovahî ye. Civînên vê rojê hatin lidarxistin li dûrî alavên ragihandinê û gelek mijarên girîng tê de hatin guftûgokirin. Ev demek manewî ye, yanî pêşgerîk manewî ye rastî ji xelkê me yê Kobanê re. Lê em bixwazin rastî em bigihin armancên baş, Rezultatên baş ji vî ji konferansê welê divê konferansek internasyonal be. Ev jî ev konferansê internasyonal rastî em îro bêjin nebêjin îro cîha mu'teref pê duweliyên ke Kurd îro Berlemanê Kurdistanê ye bi ewîdiya Serok Mesûd. Îro di civînan de proje û pêşniyar hatin pêşkêşkirin, di nav wan de û ya herî girîng projeya kevnarxane ya ku bûye pirsgirêkeke herî mezin li cem şêneyên Kobanê. Wereqa me de tişt pir bûn, weke 11 nuqte bûn. Ji wan nuqtana yek nuqta serekî mesela mozexanê ku we jî qal kiriye. Em dibînin mozexaneyek hebe. Lê hema ne wek hatî gotin li ser mesaheteke mezin hundirê Kobaniyê dibe wek nêrîn. Me dî ku hebê remzî bê, zengîn bê, em karibin zengîn bikin ew muzexana zengîn bê bi wesaîqa, bi mucesemata, bi arşîvê xwe zengîn bê. Ê çêtir bê ji muzeyekê ser mesaheteke fereh ku heta ku ê ku bê vê muzexaniyê nikanibe lê bigihere. Herêma Kurdistanê li vî kongrî beşdar bû bi rengekî fermî, bi şandeke ku pêk tê ji pênc parlemanterên Kurdistanê û ew hewl dide û piştgiriya vê konferansê dike ta ku ev konferans bi ser keve ji bo nûavakirina Kobanê. Carê eve li Amed hatiye duristkirin ya dî ji wê li Ewropa bê duristkirin. Her wextekî pêwîst bike li Başûrê Kurdistanê bê Duristkirin bi dil û can em amade ne. Min behsê qutabxaneyê kir. Carê qutabxane qutabxanek wê bê duristkirin. Êdî li ser pare em dixwazîn bi şêwazekî gelek baş, gelek modern bê duristkirin. Pare zêde rol nabîne. Hêjayê gotinê ye di vî konferansî de Gelek nûnerên rêvendên kurdî lê beşdar bûn û li gorî ji Orient News re hate ragihandin ku wê ew kes peran pêşkêşî vê konferansî bikine ta ku alîkar bin di nûavakirina bajarê Kobanê de. Çavên koçberên Kobanê li benda encamên vê kongreyê bûn. Lê xuya ye ku encamên xwe ne li gorî hêviyên wan bû. Ji ber ku konferansekî Kurdistanî bû li gel nebeşdarbûna rêxistinên navdewletî. Ev encam wê bihêle welatî li bendî kongrekî cîhanî bin. Welat Bekir Orient News, Amed. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandinê ser vê babetê em niha berê xwe bidin Amedê û ji wê derê birêz Omer Elûş endamê Kongira Nû Avakirina Kobanê ji Amedê li gel me ye. Birêz Omer tu bi xêr hatî vê bultenê. Du roj in li ser kongraya we derbas dibe û hîro jî roja dawî ye. Gelo çi encamên girîng di vê konferansê de li dar ketin? Erê, wek di raporê we de hat û mîvanan û biraderan deng kir, ev roja dudiyan e ji kongerê, konferansê û niha di vê deqê de jî komîta qeraratan û komîta pêşniyaran bi hevdu re kar dikin. Wê niha komîta pêşniyaran pêşniyaran gişkî bigirê û paşê jî wê teslîme lêjna Komîta biryara bigirê, li ser va biryarana wê erê yan na çê bibê, wê paşê jî beyanên xîtamî em dibêjin derkevê. Di vî warî de ez dibêjim yanî berî çend deqan bi birakî digot belkî birêz welat bû nizam dengê wî bû belkî ino Kurdistaniyan ne yanî pir pir hêvî dikirin ne wek hêvî wana derket konferans ez bêm ne wergaye ev konferansa rast e konferanseke Kurdistanî bû îmkaniyatê Kurdistaniyan em giştî zanin îmkaniyatê wana ne wek dewletan in ne wek dewletê hane dewlemende mezin in. Lê hema ev konferansa konferansekî Kurdistanî bû, Kurdistaniyan gişkî hev didît, Kurdistaniyan meşaklê xwe gotin, tehediyatê pêş wana gotin, tiştê ku li Kobanî bûn, tiştê ku niha li Celewilê dibe, li Kerkûkê dibe, li Şengalê dibe û li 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 Rojava çi çêbû, li Şerqî li parçeyê Kurdistanê din dîsa meşaklê wilo hene. Fe Kurdistaniyan meşaklê xwe ji hevdu re gotin û gotin em ê çawa bi biratî di vî di nav mujtemaatê xwe de bi hevdu re bijîn û tehediyatê me çi ne em ê li hember wan bisekinne. Fe Kurdistanî kêfxweş in bi vê ew ê bi vê konferansê û bi hêvî ne jî ku konferanseke din navnetewî were rêxistin dawî mehê şeşa de wê çaxê em ê ji alemê gî re bêjin çi pirsgirêkê Kobanî hene û ê Kurdistaniyan hene. Belê birêz Emer li gorî hevoka te dawî yanî hîn mijara nûavakirina Kobanê wê hîn dirêj bike heta meha şeşan di konferanseke nû de. Erê ew ya niha wext tiştê ku niha dest Kurdistanî destekê bidin yardimê bikin bi va imkanatana wê şixul bimeşê, şixul wê di wê rojê de bimeşê. Ji niha de şixul dimeşê ye yanî gor imkaniyatê hane dest me de Kobanî ji niha de paqij dibê ye, derê hane ku xerabe bî rê vedibine pir kar niha dibê ye bi bi amadekarî Kurdistaniya dibê ye amadekarî Kurdistaniya neba me nikanbû gembar ji hundir Birêz Emer ez dixwazim pirsa xwe yê dawî cenabê te bikim li vê derê dixwazim bipirsim gelo ti têkiliyên we bi şandeyê wê hanê ku çûyî Ewropa re heye? Ji ber ku mijara wê jî ku ew çû Ewropa da ku ew jî ji nû avakirina Kobanê behs bikin li perlemaniyên Ewropa. Erê, Perlemanî Ewropa heta Belediya Roma cîgerê Serok Belediya Roma hat tevle konferansê bû û got ku tiştî ku li Kobanê bî em pê dêşên û em ê destekê jî bidine. Şandek ji Ewropa de jî hat û şandek ji Kanada de jî hatibû. Welew du kes bûn, sê kes bûn, ema hatin gotin em Kurdistanî ku li Kanada dijîn, em jî amade ne ku em alîkariya kê bi we re bikin. Te Kurdistanî ê her çar parçeyê Kurdistanê gihîştine hev û Kurdistanî hane li derveyî Kurdistanê dijîn, li Ewropa û li Amerîka û Kanada gihîştine hev. Û ez ê mînaka çûçik bidim yanî karkir û umalê me ku li Libnanê dişixulin wana jî wextekî xwe şandibû vana kar kirin û dest wan da xilatek jî hebû xilata wan jî baş bû hatin bi navî karkirê kurd kurdan ê ku li Libnanê dijîn wana jî hat xilata xwe bi me da kir em pir jî memnûn in ji wana jî û ji xencî wana jî. Belê, ji Amedê birêz Omer Elûş endamê Kongre Nû Avakirina Kobanê gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevanên hêja di heman babetê de li aliyekî din û di hevdîtineke taybet de li gel Oriyet News Îbrahîm Kurdo, Serokê Desteya Karê Derve yê Kantona Kobanê diyar kir ku hejmara ew kesên hatine vexwendin 300 kes in lê yên beşdar 400 kes derbas kiriye û diyar kir ku wan vexwendin ji ENKS'ê re şandiye lê ew razî nebûn ku beşdarî konferansê bibin. Me li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê û Kurdê me li derveyî Kurdistanê me mektûb yanî dawetname dema me ji wan re şandin nêzîkî 300 dawetnameyî me şandin. Lê hema niha nêzîkî 400 delege hazir bî ji bo konferansê û rastî jî yanî îmkanî hebiya ji bo ku me kanibiyana wana bi ci bikirana wê hîn gelek jî beşdar bibiyana. Lê hema niha nêzîkî 400 endamî hazir bû. Rastî yanî hêvî me ji vê mutemerî gelek in û em bawer in jî wê her kesê endamê ku hatî beşdarî vê konferansê bî, her kesek projakî xwe hê ji bo nû avakirina Kobanî û em bawer dikin demê ji pê re jî va jî bi xwe wek yanî propagandekî bû ji bo konferans ne din siba Li Ewropa ew li başûr, ew li bakur dibe, ew li li kantonê Cezîrê dibe. Rast. Di daxuyaniyeke taybet de li gel Oriyet News Serokê Şaredariya Bajarê Merdînê Ehmed Turk dibêje ku ew weke miletê Kurd û Bakurê Kurdistanê û wek partî amade ne bo alîkariyê Kobanê bikin. Turk rexneyan li ser helwesta dewleta Tirkiyê li barî krîza Kobanê dike û dibêje ku ew zextê bi hemû şêweyan li ser Tirkiyê dê bikin. Bo guhertina vê helwestê. Baş zanin kî îro Kobanî ji bo avakirina wê gerek bi gelek gelan re, bi hikûmetan re em hevdîtina çêbikin, em riya wê vekin. Niha gotin tiştekî din e û wextek em vêya bikin pratîk jî tişkî din in. Ji ber vê hawî jî em di warê dîplomasî de, di warê siyasetê jî de xwe amade bikin. Ji bo em bingeha wê ava bikin. Em korîdorekê vekin ji bo alîkariya Kobanî. Lê çiqasî tu bixwazî Kobanî tu ava bike. Ji bo avakirinê tu korîdorekê veneke, tu hevdîtinê dîplomatîk neke, tu riya siyasetê veneke rastî jî alozî zehmetî gelekî li pêşiya me wê derkevin. Lê ev dem bi dîplomasiyek xurt em kanin ew kesêk naxwazin korîdora vekin û dixwazin gelê naxwazin gelê Kurd bigihêjin jiyanek bi rûmet ê rastî di warê dîplomasiya de em kanin wan teng bikin, em kanin hêz û quweta hemû dinyayê li ser wan bimeşînin. Yanî gerek em vê bibînin. Îro em zanin kî Kobanî û Pîrsûs pev girêdayî. Ê lê wextek dewleta Tirk ji bo avakirina Kobanî astengî ji me re derxe, rastî jî em zanin kî ew xebata me ew ê gorî dilê me nayê meşandin. Ji ber vê ya vî îro jî em van tiştana jî xwe amade bikin. Em ê siyasetek çawa bimeşînin? Em ê dîplomasiyek çawa bimeşînin? Em ê di nav netewî de çawa ev siyaseta dewleta Tirk pûç bikin? Her awayî gelê me rabû ser nigan, xebate gelek mezin kirin, li ser sînor meşiyan, alîkarî kirin. Di şerê Kobanî de jî gelek ciwanê me beşdar bûn, bi her awayî kirin. Ê nerîna me û alîkarina me baş tişkî dinê yî û siyaseta dewletê îro tê meşandin tişkî dinê yî. Siyaseta dewletê zaten li hemberî partiya me jî yî. Lê em bi hêza xwe, bi gelê xwe û bi xebata xwe em her tiştî em dixwazin biguherînin û siyasetek nû, guherandinek nû û aqilekî nû hem Kurd bimeşînin û hem bandora xwe, tesîra xwe bidin ser hikûmeta Tirkî ji bo guherandinê, ji bo pirsgirêka Kurd di siyasetek nûjen, bi siyasetek demokrat nêz bibe. Lê em dibînin heta îro rastî jî bû têviyak me yî mezin ji wan tune ne. Di roja rojnamevaniya cîhanî de hîn binçavkirin û binpêkirin li dijî rojnamevanin û rojnamevaniyê de jî berdewam e. Di rapora bê de agahiyên bêtir li ser vê boneyê em temaşe bikin. وصلنا إلى هذا الحي وقد بدا خاليا تماما من السكان. Ji destpêka şoreşa Sûrî de rejîma Esed ji xwepêşandanên aram tirsiya û kampanyeke binçavkirinê li dijî rojnamevanan pêk anî û nedihişt ku wêneyên bûyerê werin belavkirin. Hate zanîn ku ji destpêka şoreşa Sûrî de rejîma Esed gelek binpêkirin li dijî rojnamevanan û rojnamevaniyê bi kar anî û hejmara binpêkirinê gihaye 485 rojnamevanî û di nav wan de 282 hatin kuştin, sê ji wan jin in. Di aliyekî din de 111 rojnamevan hatine dîlgirtin. Di nav wan de 22 rojnamevan di bin êşkenciyê de jiyana xwe ji dest dan. Her wiha 59 rojnamevan birîndar bûn bi sedema topbaranê yan jî gulebarana rejîmê ve. Her wisa hejmarek rojnamevan li ser sînorê Sûriyê welatên li derdora wê birîndar ketin, gava ku dixwestin derbasî Sûriyê bibin. Ji aliyekî din ve 31 sazî û navendên ragihandinê jî ji aliyê rejîmê ve hatin êrîşkirin û hemû alavên ragihandinê şikandin û hejmarek navendên ragihandinê bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de rola rojnamevanan li ser şopandina bûyeran hate birîn û gefa kuştina li rojnamevanan hate kirin. Di heman babetê de rêxistina DAIŞ'ê jî 33 binpêkirin li dijî rojnamevanan pêk anî. Di nav wan de 23 binpêkirin di sala 2014 de ne û DAIŞ'ê di binçavkirina rojnamevanan kar dike da ku dirsekê bixe dilê rojnamevanan de. Li aliyekî din rêxistina DAIŞ'ê û di berdewamiya êrîşên xwe li dijî rojnamevanan de careke 50 kes kuşt ku di nav wan de çar rojnamevan hebûn yê bi navê Emîn Mihemed, Siltan Eşşamî, Quteyba Yûnis û Mihemed Qeraniya jiyana xwe ji dest dan. Rêxistina DAIŞ'ê jî weke rejîma Sûriyê tirsa xwe ji karê rojnamevanan heye û li ser vê yekê hejmarek rojnamevanên Kurd jî dil girtine, yên herî dawî Ferhad Hemo û Mesûd Eqîl bûn û tanha çarenivîsa wan nediyar e û tenê çavê malbatên wan li riya wan ziha dibe û di roja rojnamevaniya cîhanê de li welatên cîhanê bi tevahî û li Rojhilata Navîn bi taybet tanha mafên parastina rojnamevaniyê winda ye, bi taybet dema ku rojnamevanî dibû dengê gel û dengê parastina mirovatiyê weke ku li Sûriyê û Iraqê. Belê temaşevanê hêja bo rawestandin li ser roja rojnamevaniya cîhanî anha ji bajarê Elmanya ji Hamburgê parêzer Hisên Çelebî rêvebirê navenda azadkirina rojnamevanan li gel me ye birêz Hisên tu bi xêr hatî vê bultenê. Di destpêkê de dixwazim ji te nas bikim derbarî karê we li ser belgekirina binpêkirina rojnamevaniyê hûn çawa karê xwe dikin xebata we çawa dibe? Bi rastî karê me em em mebend dikin rojnamevan a rojnamevanên Sûriyê ji 2012 de hatî damezrandin. Navenda me ji gelek rojnamevanan pêk tê. Karê me em çi kiryarên dijî rojnamevana tê kirin li Sûrî be, rojnamevanê Sûrî li dervî welat be, em hema didin hev, em dişopînin heya em bigên tiştê rast di meselê de û em her meh em raporekî di va kiryara de derdixînin. Lê ez dixwazim bêjim ku Sûrî bi rastî wek we kerem kir di rapora xwe de, Karesatek însanî dibîne, her pêkhatî yanî îşkence jê dîtî, kes jê nefiltî heyana û ji nav waye jî rojnamevan wek we got heyana 282 rojnamevan jiyana xwe ji dest dane ji ber ku dixwazin rastiyê pêş dinyayê bikin. Belê birêz Hisên li vê derê dixwazim ji te nas bikim gelo ti têkilî li we Bi rojnamevanên hundir re de hene wek welatekî wek Sûriye û li hember vê yekê jî ti têkilîn we bi netewên yekbûyî, bi rêxistinên pispor di vî warî de hene da ku rojnamevan were parastin. Bêguman têkiliyê me bi pir rojnamevan û êg karê mîdya jî kar dikin. Bi rastî ne heme êg me ew dokument kirine, heme nin rojnamevan in. Pir ji wana ev kesê ku karê Rejîma Sûrî ya ew grûpê çete dijî rojnamevaniyê dikin, dijî pêşketinê gil Sûrî çêbûn, dijî rejîmê em em yan tiştekî tê serê wan hema em dokument dikin ji bo wilo yanî em karin bêjin rojane karê me ev e em bi hundir re din distînin. Li aliyê dijî li derve jî karê me rast serrast dibe diriya têkiliyê me bi rêxistinê navnetewî re wek Murasîlûn Bila Hidûd wek xeynî wêna tim û daîm em bi wan distîn raporê xwe em ji wan distîn alîkariya em ji wan distîn di karê dokumentî de. Birêz Hisên ez dixwazim pirsa xwe yê dawî cenabê we bikim gelo derbarî ew rojnamevanên hane girtî ên ha di bin zîndanê de ne gelo ti hewledan ji aliyê we ve hene ku win hewl bikin da ku werine serbest berdan? Rastî em bi xwe ti têkiliyê me bi rejîma Sûrî re tune wek ku cenabê we zane. Ji bo wilo banga me tim û daîm ji kesê êk di hundirê Sûrî di kar dike grûp bin êk xwe dûrî rejîma Sûrî dibînin êk xwe nabîn wek rejîma Sûrî. Bankê me tim ji wana re got atmosferekê ji rojnamevanan re li Sûrî hezir bikin ku rojnamevan karibin karê xwe bi azadî û bi yanî bi serbixwe pêk bînin. Wek cenabê we zane di roja rojnamevaniyê de tê gotin ku gavak atmosferek azad û serbixwe tune be rojnamevan nikarin tê di kar bikin. Lê em berê xwe didin deverê cîhanî, em berê xwe didin rêxistinê mafê mirova, bankê me tim ji wana re ne. Em dixwazin ew bi xwe, em ji wan dibêjin ku ew bi xwe yanî zextekê li rejîma Sûrî bikin ku çarenûsa va kesa bidin xuyakirin wa serbest berdin. Serbestberdiyê ji rojnamevanan re dixwazim û gelek serkeftina ji karê we re dixwazim. Ji Almanyê ji bajarê Hamburgê birêz Hisên Çelebî rêvebirê Navenda Sûriyê ya Azadkirina Rojnamevanan gelek spas. Belê temaşevan hêja bultena me berdewam e lê piştî navberek. Bultena me berdewam e lê piştî navberekê li Qamişlo Festivala Buharê ya Siyemîn dest pê dike. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çêdibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dûn Sîno Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swîsre. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksîm El Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Li Til Temir pevçûnên demî derdikevin holê û kuştina 23 çeteyên DAIŞ'ê li Cezîre û Kobanê. Konferansa Kobanê di roja xwe ya dawî de planên avakirina bajêr aşkere dike û Ehmed Turk ji Orient News re dibêje em dê herdem piştgiriya Kobanê bikin. Mesûd Barzanî mîvanê Koşka Spî ye û PKK dest ji kongreya çekdanînê berdide. Dubare silav. Komîsera Bilind a Serbixwe ya Mafê Mirovan li Iraqê aşkere kir ku rêxistina Dewleta Îslamî ya Tundrew DAIŞ'ê li bajarê Til Ehferê ser bi parêzgeha Neynewa va heftiyê Kurdên Êzîdî darve kirin. Duh di dî Gulanê di kongreke rojnamevanî de endamê Komîsyona Bilind ya Mafê Mirovan li Iraqê Golo Şengalî ragihand ku di yekê Golanê de çekdarên DAIŞ'ê heftiyê Kurdên Êzîdî ku di dîl girtina destên DAIŞ'ê de bûn darve kirin û termên wan bi bîrekê de li gundê Cîlî de ser bi bajarokê Til Ehferê ve avêtin dêtin. Her wiha wî jî aşkere kir ku DAIŞ'ê di darvekirina Kurdên Êzîdî de berdewam e û daxwaz ji hikûmeta Iraqê kir ku bi lez li hawara Êzîdiyan va were û wan ji destên çekdarên DAIŞ'ê rizgar bike. Bi gotina navborî 3000 heta 3200 Kurdên Êzîdî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin, lê belê di heyama derbasbûyî de derdora 1600 kesî ji xwe xwe ji destên DAIŞ'ê rizgar kirine. Bi sedema ku parlamenterên Şîa ji proje yasaya Kongresa Amerîkî mandel kirine nûnerên her du pêkhatiyên Sinna û Kurdan ve ji civînên Parlamentoya Iraqê ve civiyan. Parlamenterên Kurd di Parlamentoya Iraqê de Sozan Bekir ragihand ku îro biryar bû ku parlamentoyê deng li ser du projeyasayan bidin lê nûnerên Kurdan deng li ser her du projeyan jî nedan. Nûnerên Şîa ji wê yekê aciz mane ku çima nûnerên Kurd û Sinna biryara Kongresa Amerîkî red nekirine û nûnerên Kurd û Sinna hola parlamentoyê de ji cih hiştine. Her wiha got jî ku parlamenterên Şîa bi zêdebûna 160 heftên dengan ew projeyasa pesend kirin. Li gorî naveroka projeyasaya Komîta Peywendiyên Derve yê Kongresê Amerîkî, Eger bê pesendkirin, Rêvebirê Amerîkî dê wek du dewletên serbixwe çekan bidin hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û hêzên çekdarên Sinna. Roja 5 Gulanê Barzanî li gel Obama dicive, paşeroja Herêma Kurdistanê jî dê mijara sereke be di hevdîtinê de. Duh di dî Gulanê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li gel şandeyeke pêlebilind a Hikûmeta Herêma Kurdistanê ber bi Amerîka ve birê ket. Seredan jî li ser vexwendineke fermî ye Serokê wê welatî Barack Obama ye. Berpirsê Fermangeha Peywendiyên Derve yê Herêma Kurdistanê ji Washington îro Sisî Gulanê ji malpera Pasnews re ragihand ku ji roja 5 pêncan 2015 dê Mesûd Barzanî û şandeye pê re li gel Koşkê Spî li gel Barack Obama re bicive. Li gorî daxuyaniyeke Seroketiya Herêma Kurdistanê, di vê seredanê de Serok Barzanî û şandeyê pê re li gel serok û berpirsên pêlebilind û hikûmet û encûmena pîrên Amerîkî û çend welatiyên Ewropî kom bibe û mijara sereke ya civînê û hevdîtina Serok Barzanî û şandeya li gel guftûgo û danûstandinên bîr û ramanên di derbarî şerê DAIŞ'ê û peywendiyên di navbera Kurdistanê û aliyên Ewropî ve. Yek ji damezrînerên pkk Muzaffer Ataya di nivîsa xwe ya nû de li ser rojnameya Ozgur Gudan duh di dî Gulanê de diyar kiriye ku partiya wan pkk dest ji amadekariyên kongreya çekdanînê berdaye. Ayata di nivîsa xwe ya bi navnîşana Kongreya pkk û Erdogan de dibêje, Berî niha pkk di nav xwe de gotûbêj kiribû ku dest ji amadekariyên kongreyê bike. Pkk ji xwe ve qonaxe amade kiribû, lê daxuyaniyên Erdogan hatine, Erdogan dibêje ku ew li dijî daxuyaniya hevbeş ya hikûmeta hdp her wiha li dijî şandeya çavrêyê piştî ku got ku pirsgirêke Kurdan nîne. Van daxuyaniyên Erdogan pêvajoya çareseriyê rawestandin. Her wiha Ayata diyar kir ku hikûmetê jî li hemberî daxuyaniya Erdogan helwest wernegirtiye, her wiha wekî fermana pesend kirin, lewma pkk rewş ji nû ve nerixand. Roja 28 Sibata borî şandeya hdp ya Îmralî nameya deh xaleyan ya Ocalan pêşkêşî hikûmetê kirin, lê ku tê de rêberê girtî yê pkk Abdullah Ocalan banga girêdana kongreya çakdariyê li partiya xwe dikir. Li gundewarê herêma Efrînê hêzên asayîşên ya Rêveberiya Xweserî endamekî Partiya Demokratî Kurdistan li Sûriyeyê girtin. Saziya PDK Sûriyê ya bajarê Şeran di daxuyaniyeke de ragihand ku hêzên asayîşa endamekî wan yê bi navê Ebdulwehab Elî ji mala wî girtin. Her wisa saziyê li ser dîlgirtina endamê wî bang li Rêxistina Mafê Mirovan kir ku endamê wê yê ku li ba Rêveberiya Xweserî ye hatiye girtin serbest were berdan. Ji ber girtina jineke koçber li taxa Şêx Meqsûd li Helebê di navbera YPG û hêzên dijberiya Sûrî de nakokî derketin. Cebha Şamiyê li Helebê derbarî vê yekê di daxuyaniyeke de belav kir ku hêzên YPG li Şêx Meqsûd jineke koçber girtine û eşkence li wê hatiye kirin û bi zorê ji mala xwe derxistine. Ji ber wan biryaran stand ku hate hêzên xwe ji Yeketiya Hevbeş ya YPG re vekişînin û peywendiyên bi YPG re qut bikin. Her wiha derbarî heman mijarê de îro di 13 komîteyên hêzên dijberiyê li Helebê daxuyaniyeke hevbeş dan û tê de gotin ku ji bo xelk ji binpêkirinên YPG û hêzên asayîşan li Helebê biparêzin, wan biryar stand ku bi her awayekî çi aşîtiyane û çi jî şer be, ew xelkê wê taxê biparêzin. Hêzên asayîşên li Helebê di vê derbarê de jî daxuyaniyek belav kirin û gotin ku cîranên wê jinê koçber in, çend caran li cem Yeketiya Hevbeş ya YPG û hêzên dijberiyê gîlî kiribûn û ji wê jinê jî gelek pirsgirêk bi cîrana re çêkirin. Ji ber vê yekê jî wan deywaneke ji asayîşan jin şandin wê malê û ew jin jî girtin û radestî Yeketiya Hevbeş kirin. Asayîşan ragihandin ku jinan dane berpirsên yekîneyên hevbeş in û ereb in û biryara girtina wê kesê hatiye danîn. Derbarî rewşa meydanî li Sûrî îro li Şamê firokeyên rejîmê taxa Jober bi gaza jehrê topbaran kirin û rêxistina UNRWA topbarana firokeyên rejîmê li ser kampa Yermûkê şermezar kirin. Agahiyên bêtir di rapora bê de em temaşe bikin. Li rojhilatî Şamê îro di danê sibê de firokeyên rejîmê Eniya Teybê ya li taxa Cober bi gaza jehrê topbaran kirin û li gorî hîn jêderan ku hejmarek kesên sivîl di encama vê topbaranê de jiyana xwe ji dest dan. Her wisa Artêşa Azad bersiva êrîşeke leşkerên rejîmê li ser Eniya Menaşir da. Û di encama vê operasyonê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Hevdem li Şamê hîn malperên ragihandinê dane diyarkirin ku li navçeya Seyîde Zeyneb civîneke efserên Îranî û milîşya Hizbullah bi mûşekan hate armanckirin bê ku encamên zêdetir werin naskirin. Di heman demê de li derdora navçeya Seyîde Zeyneb leşker û milîşeyên rejîmê xwe amade dikin da ku êrişî welatiyên vê navçeyê bikin. Li Bakurî gundewarê Helebê hîn çalakvanan ragihandin ku hejmara qurbaniyên topbarana firokeyên hevgirtina navnetewî ya ku li gundê Bîrmehelî pêk anîbûn, gihaye 90 kesî ku hejmara mezin ji wan ji zarok û jinan bûn. Hêjayê bîrxistinê ye ku duh firokeyên hevgirtina navnetewî gundê Bîrmehelî yê ku dikeve Bakurî gundewarê Helebê bi du êrîşan armanc kirin. Li gundewarê Hemayê artêşa yekemîn ya ku bi ser Artêşa Azad ve di daxuyaniyekê de ragihand ku wê êrîşeke leşkerên rejîmê li ser bajarokê Sermaniyê yê li navçeya Sehlilxab bersiv da û di encamê de gelek ziyanên madî û canî gihane leşkerên rejîmê. Her wisa li ser riya Foro Sermaniyê Artêşa Azad hejmarek mekanîzmên leşkerî yên rejîmê bi mûşekên germahî armanc kir û ew bi tevahî hatin wêrankirin. Rêxistina UNRWA'yê li Hewrçûnê ya ku bi ser Netewên Yekbûyî ve di daxuyaniyekê de ragihand ku ew derbarê parastina sivîlên Kampa Yermûk dil nerehet e û bang li rejîma Sûrî kir ku topbarana firokeyên xwe li ser kampê birawestîne. Her wisa UNRWA ragihand ku ew raporên qurbaniyên welatiyên Kampa Yermûk dişopîne û da diyarkirin ku penaberên Filistînî yên kampê di rewşeke pir zehmet de derbas dibin. Di bîranîna 40 rojeyê de li ser bûyera teqîna şahiya Newroza 2015 de li bajarê Hesekê, Partiya Yeketiya Kurd li Sûrî û Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî Kurdî vê bûyerê şermezar kir û mangirtinek li dar xist. Li Qamişlo bi beşdariya hemû şaxên wê Yeketiya Jinên Kurdistanê Sûrî civîna xwe ya berfireh li dar xist. Li gorî Arya Cuma Serokê Yeketiyê ku di civînê de mijarên rêxistinî û civakî diriya raporên her saxî de wê bên şepandin. Her wiha rewşa siyasî û astengiyên ku li aferînê li pêşiya yeketiya wê dê li dar bikeve têne rawestandin. Cuma diyar kir ku ev civîn dê her şeş mehan tê li dar xistin wek biryareke rêxistinî ji aliyê yeketiyê de. Dozdehê Adarê de me teban bi alîkariya Îtîhad Telebê malî re hevala me me heye karî ji we re bidê xuyakirin malî. Em hatin telefanek piştî ehtazê ê. Bi şahiyekê ji aliya Ciwan Cemîl û Ferec Perwan duh li Qamişlo Festivala Buhara Suyemîn dest pê kir. Festival li dirêjahiya sê rojan dirêj dike û gelek çalakiyan pêşkêş dike. Di nav de pêşengeha şêwekarî, şano û şevbuhirkên wêje û helbestê. Tê zanîn ku ev festival bi serpereştiya ciwanên Sewa û Navenda Erîdo a Civaka Sivîl. Hunermendên Kurd li Sûriyê rastî gelekî astengiyan tên û derfetê nabînin ku berhemên xwe pêşkêş bikin, çi ji aliyê aborî yan jî ji ber mercên zehmetiyê. Şêrgo Emîn hunermendekî ji zaroketiya xwe de bi muzîkê mijûl bûye û bi gelek hunermendên Kurd re. ên navdar bi tembûra xwe tevlî karê wan dibe. Lê nikarîbû berhemên xwe bide pêş. Agahiyên bêtir li ser xebata Şêrgo Emîn li ba Azad Weşûkanî em temaşe bikin. Şêrgo Emîn hunermendekî ciwan e ji bajarê Serêkaniyê yê ku wî bi zaroktiya wî fêrî muzîkê kir û Şêrgo di nav malbatek bi huneriyê mijûl dibû û hunermendên bajêr dostê malbata wî bû. Birayê min ê mezin Silêman û biziq çêdikirin. Yanî hunermend giş dihatin cemê wê hingê û distiran awaz jî çêdikirin. Birayê min Mêhdî jî ew jî hunermend bû. Di wê hingê de derdiket şahiyan. Bi rastî camî jî dengbêj bû rehmetî. Ev hunermend di lêdana amûrên muzîkê yê cûrecûr dewlemend e. Gelek stran bi awaz kirine û kasetên gelek hunermendan bi tembûra xwe zengîn kiriye. Herwiha konsertên wan jî bi amûra xwe xweş kiriye. Bi têr têdî Mehmûd Ezîz hebû, Hemîd Elî Şakir hebû, eva nayê wek nabêje medrese bû nê. Yanî ez serê Serêkanî di hundirê Serêkanî dibînim. Wê hingê Mistefa Xalid jî hebû, Hemîd Silêman jî hebû. Danûstandinê me bi wan re hebû yanî. Hisên Şakir, Ronî Can wê hingê ew jî li vir bûn. Şêrko Emîn bavê du zaroka ye û ji ber mercên jiyanê yên giran û qelsiya rewşa aborî û zordariya rejîmê derfet li pêş Şêrgo çênebû û nikarîbû wek hunermendekî Kurd albomên xwe tomar bike yan jî di qada huneriyê de berz bibe lê ew hêvîdar e bi pêşketinê. Aliyê aborî de derfet nedida em bêtir di karê xwe de yanî pêş kevin, di karê xwe de bêtir bixebitin meselen. Lê tiştine di pêşerojê de me didî yanî me yanî tiştî me digot em ê bikin. Lê ana derfet bêtir bûye bi rastî. Ana karê ke em dikin yê çand û huner li ser beşê muzîk disekirin. Yanî em dibêjin hey me di xwe nediye tiştan ama bira wek navê kes nî pêşerojê tên nas kir. Bira ew pêş kevin mesela. Şêrgo Emîn yek ji hunermendên ku muzîka kurdî paş perdan zengîn kiriye û wek wî bi deha hunermend hene ku derfeta pêşkêşkirina berhemên xwe nedîtine. Herwiha ev hunermend li ser xaka welatê xwe dijî, jê re distrê û awazan çêdike. Gelo wê ev xak li wî xwedî derkeve û wî pêş bixe yan jî wê hîn li wî zordariyê bike? Azad Waşûkanî Orient News, Serêkanî. Bi vî awayî em gihîştin dawiya bultena xwe, niha jî dubare kirina ser nûçe. Li Til Temir pevçûnên demî derdikevin holê û kuştina 23 çeteyên DAIŞ'ê li Cezîrê û Kobanê. Konferansa Kobanê di roja xwe ya dawê de planên avakirina bajêr aşkere dike û Ehmed Turk ji Orient News re dibêje em dê herdem piştgiriya Kobanê bikin. Mesûd Barzanî nîvanê Koşka Spî ye û pkk dest ji kongreya çekdanînê berdide. Belê temaşevanê hêja hûn û dengê hunermend Mihemed Şêxo bultena me bi dawî hat, dem baş.